Asayîşa Rojavayê Kurdistanê got wan ew ji bo parastinê ew ji bo parastinê çûbûne cihê xwepêşandana Qamişlo ku duh çêbû wan li kesekî nedane, li kesekî nexistine û kesek jî negirtine. Ev daxuyaniya asayîşê ye. Asayîş dibêje duh 28 Eylûlê hejmarek mamosteyên ku di dibistanên girêdayî rejîma Sûriyê de kar dikirin, hejmarek ji xwendekar û malbatên wan li pêşiya avahiya Neteweyên Yekbûyî li taxa Siyahî ya bajarê Qamişlo bê ku îznê bistînin, îznê ji aliyên pêwendîdar bistînin, îzin nestandibûn, xwepêşandanek saz kiribûn. Li gorî daxuyaniya asayîşê, nûçeyên ku dibêjin wan êrişî xwepêşandanê kirine ne rast in û di dema derketina aloziyan de jî wan navcîtî kirine. Di navbera xwepêşander û hejmarek ciwanan de şer derketibû. Xwepêşander dibêjin ciwanên şoreşger êrişî wan kirin, şer derketin. Li gor berpirsekî Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê, Asayîşê û ciwanên şoreşger bi hev re êrişî xwepêşandaran kiribûn, hinek hatibûn girtin, hinek birîndar bûbûn lê asayîş dibêje wan kesek negirtine û êrişî kesekî nekirine. Duh 28 Eylûnê li ser daxwaza hejmarek rêxistinên civaka sivîl li bajarê Qamişlo ji bo vekirina dibistanên fermî û taybet ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatibûne girtin, xwepêşandanek hatibû çêkirin.